Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevan hêja. Bi bernameyek nû dîsa em li pêşberî we ne. Vê hefteyê em li gundê Sebê yê girêdayî bajarê Farqînê ne. Gundê Sebê ji navenda bajarê Farqînê bi qasî 20 kîlometre dûr e û li heremeka deşt disekine. Li kêleka wê jî çemê Batmanê heye ku milekî Dîcleyê pêk tîne. Belê, niha em di têketina gund de ne û em ê berê xwe bidin nava gund. Em ê herin bi şêniyên gund re rojekî parve bikin û deynin pêşberî we. Niha bernameya Geştyar dest pê dike. Dayê tu çend salî zewicî? Evana tiştê çawa li min dipirsin? Gelgiliye jî bi eybe tu wan tişta dibê. Na na tu çend salî bûyî tu zewicî? Eybe qeyem. Ê ka çi salê me? Bi zanebûn wisa dike, bi zanebûn ser. Bira bi zanebûn xwe dûr ke. Ji dûr ve me bikişîne, ji kerema xwe re. Here ji dûr ve me bikişîne. Merheba em dikarin te nas bikin? Ez Mihemed, sadiya min Ekîncî ye, ji gundê Sehbe me. Belê, baş e. Tu li vî gundî bi çi ve mijûl dibî? Wala ez karê heywan dikim vî qasî. Erê, hûn çi xwedî dikin? Em çêleka xwedî dikin. Erê, hew çêlek. Hew çêlek in e. Erê, çêlekê we kîjan cûre ne, cinsê wan çi ne? Wala tev yerlî erqin. Erê, ferqa wan ji vanê din çi ye? Ferqa wan ji wan piçûktir in ama şîrê wan ji yê din xweştir e. Xweştir e an zêdetir e? Wala weka yê din zêde nabe ama hindik e ama xweş e. Erê, ev xweşbûn çawa ye? Tu dikarî hinek vê xweşbûnê ji me re vekî? Yanî şor e, kelî ye, tirş e? Ev Xwedê zewqa nizanim. Te hew dizanî xweş e. Wê demê tişkî hîn bûyî ku xweş e. Kî biryar da ku xweş e? Ya xweşbûna wî Tama wî ya çi baş te re bimê. Tama yê din weka ku tameka weka hinek bîna avê jê tê. Ama ê yerlî ne wisa ye. Ê yerlî yanî yerlî irq tama wî wisa qalind e wisa tameka xweş jê heye. Erê. Ev çêlekên tu behs dikî di hêla buha de ji vayê din bihatir in jî. Ê ku ez behs dikim. Erê. Ya ê din ê sîmento wan e û diha biha ne de yerlî irq erzan e. Ya Li van derê jî zaten ew tên xweyî kirin gerçeyî de. Ez dixwazim vê fêm bikim. Te got şîrê wan xweştir e, yên niştecîh in jî û erzantir in. Çawa çêdibe? Divê ne bihatir be. Ya ji ber ku goştê wan hindik e. Yanî wekayê din ne mezin in, goştê wan hindik in. Ji ber wê yekê Ew daha erzan in, ê yerlî daha erzan in. Dema meriv goşt bi kîloya hesab bike tê heman fiyetî ne wisa? Erê tê hemûn fiyetî eynî. Erê. Tê hemûn fiyetî. Ê baş e. Wekî din li gundê we jiyan çawa dimeşe? Wala li gundê me jiyan çawa dimeşe ji te re bimê. Her kes bi karê xwe re meşxûl e. Wala li baxçeyên dî wextê dora girtina wan e. Em dorê wan digirin du kolên ji ber rojiyê belkî pîvaz mîvaza deynin. Yanî tiştên ji bo li malê bixwin hûn diçînin. Eynî wisa. Erê baş e em jî spas dikin ji te re bi xatirî te. Sax bî. Belê, temaşevan hêja, niha gera me ya li gundê Sabê berdewam dike, ji ber ku demsal guheriye û bihar hatiye, derdor tev şîn bûye, germahî hatiye ser rûyê erdê, şêniyên gund jî yek bi yek derdikevin derva, bi erdê xwe re mijûl dibin, derdikevin ber tavê rûdinin û civatan girê didin. Niha em jî gera xwe berdewam dikin û diçin li wan civatên wan bibin mêvan. Ku vê diçî? Merheba ji we re kam dikarin we nas bikin? Navê min Weysî ye. Kekê Weysî, dikarî ji me re behsa gundê Sebê bikî, gundek çawa ye? Gundekî çawa ne? Gundekî di binê axalara re, zilma axalara de ye û tapoyê Gunda tune û zilmê li gundiya dikin û û gund jî dewlet jî yardimê nade wan û tişkî jî nade. Di vê rewşê de gundî ji hev re çawa nin? Gundî baş in ji hev re. Em tev merivê hev in. Çend malbat tê de hene? 33 mal tê de. 33 mal hene tev jî yek malbat e. Erê merivê hev in yanî her her yekê ji me bi awakî em digihîjin hevê. Erê. Ji bilî çandiniyê hûn çi karî dikin? Bo çandinê wela her yekê me em zarokê xwe dişînin derva ji xwe re dixebtin. Li virê de ti çandî nemane ku erdê me tinin em diçin aliyê batiyê dişixulin. Di erdên axayan de dixebtin yan wisa em dikarin bibêjin? Wela di erdê axayan berê dixebitîn vêga kes hindî naxebite. Ew jî nadin we û kes jî hindî pê xayî nabe. Gund gund nêzî avê ye jî. Têkiliya we û çem çawa ye? Wela têkiliya me û çem baş e. Ew em çin bo ku masî jî lazim em çin devê çem wekî dinê masî. Masiyek lazim e. Çend cûre masî hene? Wela masî hene sê nede çeşît hene tê de. Erê yê herî mezin çiqas giranî davêje? Wela kîlo ne, du kîlo ne wisa başka yê mezin. Cûreyê wan çi ne? Navê wan çi ne? Wela. Cewr in, şibot in, sazan in? Sazan tê de hindik bûne yalnız cewr hene û şibot. Erê. Niha ji ber ku bendava Ilisûyê jî girtine hûn jî dizanin Heskîf jî di bin avê de ma. Li vir jî av zêde dibe? Wala av zêde nabe. Etkiya wê nade virê yan zî ava virê ji xwe pir e gelek. Lê wê zêde nebe, wê nagihije vir ne wisa? Na nagihije vir. Erê. Li vir bendava ewkê heye ya Mala Badê ne wisa? He. Erê. Ew dema avê digirin an vedikin tesîrek çawa li we dike? Walla digirin vedikin mesela yek jê birakî min tê ra bavê da çû kontrolsiz cana berdidin. Zû de çêbû ev tiştan. Sale salekê heye. Baş serê we sax be di vê navberê de. Baş te razî be. Erê wekî din hûn li gund bi çi ve mijûl dibin, jiyan rojê xwe çawa derbas dikin? Her yekê ji me çend heb heywan xweyî dike ew jî berge nemane û wisa. Ya di hindir da min hinkî çax hema diwanê min di hindir da ne dernaxim derva. Ê baş e em spas dikin bi xatirî we. Sağ olun. Merheba em dikarin we nas bikin? Ê wele em xelqê vî gundî ne naskirina me em xelqê vî gundî. Navê we bi xêr? Navê me Şahîn. Apê Şahîn, gundê Sabê çiqas kevn e? Gundê Sabe cîwarê 80 salî de avê ku divên. Yanî 80 81 sal e ku li vê der jiyana miletê jiyana xwe dewam kiriye. Ewilî aîlekî malbatkî hatiye. Du ra merivê wan li wan top bûne di 81 salekî vî gundî ye avay. 81 sal ji bo gundekî ne pir e. Yanî di 14 sal erhalde piştî Cumhuriyetê qurmîş bûye li vê derê malbatekî ji gundê derve hatiye hatiye li vê derê ji xwe re ava. Ji kîjan gundî hatine? Ê wela em baş nizanin herhalde gundê Şemrexê hatine. Şemrex dûr e ji vir? Ê wela cîwarê sê kîlometrê ye. Nêzîk e wê demê. Ê baş e. Li gor 30 sal vêga çi ferq hene îro di gund de? Ê 30 sal û vir va ê ji xwe jiyana vî gundî tamanî der û dorê gund çepel kiriye. Ê di destê axa da ye. Heta mera bîle nehiştine ku mera ji vî gundî re çêbibe. Û çiqa baş vûriyê sinirê gund jî kirine. Bi îmkanê zengîna qapat kirine nehiştine. Yanî vê gav gund navî wî heye veya heyalî şekil de. Yanî 80 salê gund de hala yek metrekî diskê vî gundî de baxliyê bi kesî ve tapokî tune. Erdê tu kesî tune em vê fehm dikin. Erdê tu kesî tune xezîna ku di nava gund de jî hebûne berê. Tiştê em jê seh dikin di cîwarê çiqasî de demekî bîsî sal berê hatine eynî ew xaniyê ku çêkirîne jî wan xaniya nikaribûne ser xwe tapo kin. Wan binê wan xaniya parselî çêkirine li ser xwe tapo kirine. Ti seh dikî? Yanî ti derfet nehiştine. Her wiha. Yanî jiyanê qeda ne çawa kirine ku ew ê were xaniyê te jiyana yê ava ye, vê avabûnê ê nikare vî xanî li ser te çêke, metreqarê binê xanî tapo kirine. Erê min fêm kir. Yanî her wiha we got heywanên me hene ew jî nikarin herin ciyê çinînê tinin. Yanî jiyanê qut kirine. Hetanî çar pênc ne deh sal berê hatin dora gund jî tev hendeka lê xistin erx kirin. Yanî artiq ji ber xatirê ku yanî miletê ji gund terk bike. Erê. Lê ûn çawa di nava gund de ûn ji hev re çawa nin? Ê ji hev re ji xwe de artiq jiyan ji me re ber ku nemaye. Îca me jî ji bûna îmar barişa ku derketin van gundiya piraya vî gundî ji ber îmar barişê çûn van xaniyê xwe li ser xwe îmar barişayî çêkirine ku ew ê binê xaniyê xwe ji xwe re tapo bikin tu lê nerî hinek jê azad bûne hinek jê hala azad nebûne. Baş e, niha em tiştek din bipirsin. Erê. Têkiliya gund û teknolojiyê çawa ye? Têkiliya gund û teknolojiyê ka wê çawa be? Têkiliya gund û teknolojiyê ji ber ku vî gundî dîne ku dewamî li ser gund û jiyana zilm çêdibe, bi tûnê vî gundî zarokê xwe ji 30 salî vir de seferberî mekteba kirine. Wek encam çi derketiye holê? Ê wek encam ew însanê ku 30 salî vir de wan pêşiya xwe dîn, gerek bûne doxtor, gerek bûne evûqat, gerek hetanî torinê vî gundî divê torinê zikê vî gundî bûne baqanê Tirkiyê, Tirkiyê jî yanî jiyana hinek baqantiya wî jî dane milê xwe. Ev qas tişt çêbûne divê wek encam hinekî rewşa we jî çêtir bana. Ê wela rewşa me ji te re nabêjim çi hala jî ev xaniyê ku tu dibînî ji 50 salî vir de bavê me çêkirine me çiye îmar barişayî derxistiye tu lê nêrî de binê hinika de jî parsêlê xaniyê ava tapoyê çêkirî derket. Erê baş e. Em jî ji bo va parvekirinê we spas dikin bi xatirî we. Ser çava, ser çava. Dayê merheba em dikarin te nas bikin? Karin. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Fatma. Dayika Hecî Fatma, tu çend sal e li vî gundî? Walla vay çû 45 sal e hema. 45 sal. Di vî 45 salî de tu dikarî hinek behsa va raboriyên xwe yê te li vir jiya bikî ji me re? Ê walla em me diye nediye em ji xwe re li vir bûne. Me hinek heywan xwey kiriye. Em çûne çola, me pemû çiniye. Me gûzkê pemiya efare kiriye. Em hatine malê, me ji xwe re derxistiye nîvê şevê em hatine malê. Em ji xwe re me diye nêde em di herî û kepûre de wele me diye nediye em di gundê xelqê de bûne em ji xwe re. Ne tişkî me tune bûye em ji xwe re me ewka xwe kiriye îdara xwe kiriye ro bi ro. Erê. Bi te jiyana berê xweş bû ya îro xweş e? Wellahîn a berê Di zemankî de a berê ji ana xweştir bû, ana te dê him şer e û herb e û pevçûn e û lê a berê dîsa piçke û lê ana te dê dinya diha xweş bûye, fere bûye, ewk bûye. Rehetiya îro hinek xweştir tê ji me re bire. Belê, erê wele rehetiya îro diha parî ji a ewlî çêtir e, înca a ewlî zehmetiyayê hebû hema kuştin û ewk herb tune bû. Ana diha parîkî zor e. Ew îşê meriv zor bûye ha. Rast e. Niha li vir tu bi kî re dimînî û nû bi kî bi hev re dijîn? Wele em sûna li virê ye, sûna mezinê me ye ew e. Na na li malê hûn bi kî re dijîn? Malê em li malê jî em kesî me tune bi Xwedê zilam tune ne. Lawkê me îsal çar sal e rehmet kir û zilamê min jî wele îsal deh dozdeh sal e wî jî rehmet kir wele em in em û zarokê xwe ne kes tune ye. Erê hûn bi hev re dijîn. Erê xwarin marina wan jî tu çêdikî? Xwarina marina wan na wele bûkê çêdike. Erê bûk çêdikin hûn bi hev re dijîn. Em bi hev re dixwin bi hev re dijîn û em ji xwe re li ba hev dûne bi hev sekinîne. Li vê li vê herêmê xwarinên wê taybet hene ku tu hineka ji me re behs bikî? Ê wele taybet xwarinê me yanî ew in. Em bibêjin goşt ve. Em vêjin mesela em tawuxa şerjê kin, em mesela em vêjin heywankî bê şerjê kirin em ji xwe re goşt bikirin çê dikin dixwin û. Erê yanî em dikarin bibêjin li vî gundî tişta xwarina herî bi qîmet di çerçova xwarineka bi goşt de tê dîtin. Erê. Her ti bê goşt nayê xwarin a. Ê dayê hine hine hinek jî goşt naxwin dibêjin heywan gune ne. Ê heyra welleh heywan gune ne Xwedê qetila wan helal kiriye ka em çav kin da ka gune be em nexwin em jî gune ne. Xwedê xwarina wan helal kiriye an qetila wan helal kiriye? Welleh Xwedê qetila wan jî helal kiriye xwarina wan jî helal kiriye çimkî heywan mirar here Eva kes jê minfîet navîne. Qene tê şerjêkirin meriv dixwe dide bisilmankî diha xêrayî pir e. Erê. Ê baş e em jî spas dikin ji te re heye gotineka dî ji me re bibêjî. Ê wele indî ez nizam tiştê ku hebû min zanibû min got bi Xwedê em jî tedî berê em her carê ji xwe re li cîkî bûne me qesela daye Yanî bi hiskî erdê me tune ye, tişkî me tune ye. Em ji xwe re sil di gunda bûne û me xizmet kiriye, me xebat kiriye. Bi silmankî hatibe silam û eleykim eleykim silam me xwarin daye û me wan ew jî hatine kêfa wan hatiye û xatirê xwestine çûne wele ew e. Erê baş e em jî spas dikin bi xatirî te. Merheba ka pêşî xwe bi me bidin naskirin. Serçava re ez navê Miheme ye bi kurmancî yanî bi tirkî jî vê Mehmet. Erê. Yekê Miheme li bexçe me te girtiye tu kesaxê dikî? Wala hekî dêliyê min hene ez wan dibirim. Dêlî yê tirî ne wisa rezê tirî. Ne rez bû tirî ye belê. Erê. Wekî dî tiştekî ku wextê kesaxayê hatî heye? Ê wala ana zemanê wî ye, zemanê wî kê ye. Tovik movika davêjin tovê firingî ya bacana yanî daha dorusî. Tovê wan em tov dikin. Kixsa datînin ji bo pîvazkê, yeşîlix, marol, dereotî, roqa van çeşmeyê jî em ji xwe davêjin. Ji bo firingiya hûn tov datînin? Em hê teze tov tov dikin wê hê hêşîn bibe, wê gir bibe, em ê hê bibin paşê di baxça de deynin. Erê. Yanî ji bo heya çandina bexçe çiqas wextê din divê? Normal mehekî, meh û deh roj, meh û 15 roja falan heye. Yanî heya berî 15 roj falan berî rojê em ê deynin. Erê. Ev tovê ku hûn diçînin jî yê park û weçandî ji wa wegirtiye? Welle berê wisa bû. Ana van toxmê Îsraîl derketine divê ne tovê Îsraîl ji bûna ku zêde digirin. Me dev ji tovê xwe berda. Îca ana bi tovê xwe poşman bûne. Tovê ku berê me qulanmiş ku wan firingiyê tirşê bi tehm ku meriv dixwar ew firingî îro pir nemane. Vanê mayê şidandîne, hişk in. Av di wan de tune û navê wan firingî ne sor e. Eh firingî ama nayê xwarinê. Tehmik tê tune. Tehma firingî em bi xwe jî datînin tehm tê tune. Ma ti derfet tune ku biçin wan tovên kevin peyda bikin li cem kesî tune ye? Hene hene em hîn bû îşte me em me gerî duniş kiriye bi qewlî ew gava yanî indî. Paş de gav avêtiye. Paş de gav avêtiye. Yanî teknolojiya wan goya ez pê re diçe yan tişta xera dike diçe. Tehma tehma wan xera dike yanî tehma xwarine çi dibe bira bibe. Belê min fêm kir. Niha havînên sebê çawa nin? Wellahî havînê berê kermeşê me zehf zêde bûne ana kêm bûne ne weka berê ne. Û şaredarî çend cara ji hefteyê carekî dişîne îlaç dike ji bina van kermêşa. Kermêşê me meşhûr bû wextekî. Sitma hebû elhemdulillah ew nema. Û Havîna me xweş e. Gava ku dibe tatîl gedê me tev mekteban e, li kolanan e, dixweynin, tev tên, diçin çemê me, qûma me heye, çemê me heye. Yanî deniza me li devê derî ye. Baş e. Ji bo jiyana ku li Sabê hûn dijîn, hûn dikarin ji me re çi bibêjin? Wele Em ji me re mesele divê mala me le sadece ji bo ku bav û kalê me li vê derê wextê ava kirine û gund wan ava kiriye mezelê wan li vê derê destê me ji wî nave. Yosa ti îhtiyacîka me bi gund tune. Tevekê gedê me elhemdulillah xwendine ne dê heft doktor di aîla me de ne û hema tu çi bêjî hene. Her çeşît hene tev jî li derva ne. Xaniyê me teva li şehra hene. Ama sadece ji bûna ku mesela di tatîlê de di berlî zemana de gêncê me têne vê derê sebra wan bi vê derê tê em ji wê yekê destê me ji gund nabe. Mesele ew e. Baş e. Li malê rewşa we çawa ye? Ê wallah li malê em genelê me ji nîvê gund û berjêr tev zilam û xanim in. Zarok gedel cem me tune. Erê, hûn bi hev dikin? Ê wallahî ne weka ku zarok hebûn lê qey daha çêtir bû. Ana em tenê ne em hev nêrin hev nêrin cara Yên ku em zêde nizanin biştexilin jî qewlê yên xwe. yên ku serweriyê dikin dibêjin em li hev dikin lê te got ku zarok hebana wê çêtir bû. Ez Hebûna ez daha çêtir bû, ez sebra dibêm me dihat. ez dibêm qey li malê zilm li te tê kirin. Na wallah ez ji berê de min qîmet daye hevjina xwe. Yanî ji eskeriya min û heya an ez karim bêjim me du cara qelbê hev neştiye 30 sal vir de. Saeta we xweş. Dayê rewşayê çi ye li malê? Ê wela tu kî îşte çîçik mîçika me kir. Çîçikê ji bo ê ziraetê em dibêjin me kiriye xwey dikin. Û di sê heft gamêşê me hene, di sê heft çêlekê me hene. Xwedê serê sibê ez jî diçim malî wê dikim. Yanî teyî ne eyb e zarê wê axur maxurê îcav dike dikim. Çunkî Yaşê me hinkî çi ye rebenê yanî hinkî kêmasî di vücuda wê de çêbiye hindî nikare hinkî tişta bike ez jî mecbûrî yardim dikim pê re. Baş e, ji ber vê bîr û baweriya we em jî we pîroz dikin wele tişta bibêjin ev e. Gotineka ku hûn lê zêde bikin tune be? Ê wele ew e ka me başqa bêjî çi spas kir ji bo hatina we. Sağ bin, spas bi xatirî we. Qewet be ji we re. Sağ bin. Dayê merheba ka xweş temaşevanê me re pêşî bide naskirin. Wele ez ji vira erê ez ji vir im ne ji vî gundî me. Mala min zû da li vir ha 50 sala li vir im. Erê 50 sala te ji vir î lê te hê xwe aîdî vê de hîs nekiriye. Na wele xwe nakim vira. Yanî gundê xelkê ye jî. Tu ji ku hatî? Rehetiya me heye em ji her şenê hatine harî ku. Erê li her şenê rehetiya te zêdetir bû. Pir xweş bû zemanê me berê xweş bû diya me bû bavê me bû kal û pîrê me hebûn. Me ji xwe re her tişt dana işte nanê sêlê çêdikin nanê avkî çêdikin çûn ser mezel. Nanê avikî çawa ye? Nanê sêlê min fehm kir. Nanê şilek bû ew ê qulqulîkî nermik. Erê. Me çêdikir em çûn ser mezelan me nanê xwe dikin nava ro hevîr dikirin bin çengê xwe çûn ser mezela êvara îdê. Ana şekira bela dikin. Tişkî tune ye, tiştê berê tune ne. Vêga tenê şekira bela dikin. Erê ana tenê şekira tenê bela dikin. Ê me zemanê me wisa bû. Û me şîva ê dibû be êvara îdê. Her kesî teşta nanê xwe lê dixist li vir jî me wisa dikir. Me êvara îdê bela dikir taxa xwe her kesî mehla xwe. Bela dikir teşta xwe diqedande. Ew der jiyana tune ye. Me ca me me hîrê jî çêdikir. Xwedê me hemtiya ji xwe çêdikir. Wisa xweş bû her tiştî me çêdikir me dixwar. Ê îro hema tu ketî rehetiyê û ma makîna firaqa heye. Buzdolavî heye, derî dodircî heye, av pe şîr û penêr heye. Qey tu ji pêşketina teknolojiyê neqayîl î? Yanî makîneya firaqşûştinê derketiye ne baş e? Na zemanê me xweş bû. Zemanê me ev tişt tune bû, êşa dinyayê tune bû. Lê kes kesî nediêşiya. Kesî deyna nedikir, te ji xwe re qûtê xwe tanî dat qediya tu çû. Te ji mala xwe dixwar. Îro tew tem gere herin sif herin bazarê. Her tiştî bînin bixwin em nexwin nabe. Ê li vir û naçîne nava li pêşiya me bexçe hene. Çawa em datînin baxçê me pir in. Ê çi hewcedariya çûyîna bazarê dimîne? Ana ew ke wexta ku der heya dertê. Heya dertê me zemanê me tune û ji me nedixware. Erê niha ev ev tenûra li pêşberî me jî ya te ye. Ewle tenûra min e min çêkiriye temamî min serê jî bi zaroka girtiye wa jî koxa tûtika ye û tûtik jî qeliyane bi kok jî bê xweyî maye. Kox. Erê Kox bê xweyî maye. Nan tu lê diyan zarok lê didin. Ez lê didim wele hê jî ez lê dixim ji wan. Tu bi xwe diçî. E wele ez çim dadim ez lê dixim. Ho yey cuhniyê min e. Ez tê de dan dikutim, ana ji danê me hîrê dikutim çê dikim. Kunciya min tê de dikutin, weke zemanê Ku vêga ku vêga tune bî, tu tune bî zarok bi kêrî çi tên? Kaxza tu zarok, ê zarok ne li vir in, malê wan ne li vir in, bûk ne li vir e, bûka min li vir a we malê li wir daye. Dan tu dikutî, Na na, nan tu lê didî. Ê me hîrê ji xwe ku em çê dikin dikutin. Erê. Erê. Danê berê tune me berê destar dihêra, dan û savar dihêra. Kan em çi dikin, em tişkî jî nakin. Em xanimên, em xatûnê jî ser nas. Baş e. Ewele. Baş e dayê em jî spas dikin. Daye hava depol devê deriye jî ez pê nerazî me. Dibêjî çiqas jiyan rehet dibe ewqa neqayîlbûnên min zêde dibin. Êşa dinyayê pir bûye. Êşa dika dilê dayika rehet e. Kesî nerehet tune. Dilê dayika nerehet e. Lê dilê dayika nerehet e. Hêsîr belengaz in em. Ê wele we rehetiya me heye dilê me ne. Meriv nerehet e. Ê baş e em jî spas dikin bi xatirî te. Çavê min re. Hûn hatine çay bixwin. Sağ ol, sağ ol. Çay çêkim, çay jî bixwin. Çaya ber derê min jî pir e. Sağ ol, spas. Hadi bi xatirî te. Çay jî bidim we ser çavê min re. Wele qurban. Dayê merheba ka em te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Rabîa. Dayika Rabîa tu çend sal î? 102 meh Mister Go. He 102 yî. Erê sed sal û du meh an 102 sal? Na na sed e ger ez bi ra nekim. Erê. 102 sal e sê sal e emrê min ê. Erê maşallah tu hîna jî li ser xwe yî. Va îdare ya wele endî ez ketime. Endî bi Quran Xwedê ji wan razî be min qene min xweyî dikim piçkî loqî nadin min. Erê. Ê baş e. Ji berê çi tê bîra te? Çi tê bîra me nanê garis dixwar. Erê. Garis, giligil. Ji ber ku genim tune bû wê garis dixwar. Erê wel ne xelay bû, xelaya normal bû. Erê. Hebû, qeweta meriv nedigihîştê, meriv nedikirî. Hinka dikirî ji xwe hinka nedikirî nikaribû. Erê. Yê we qewet nedigihîştê wê yê garis çêdikir. Ew wele garis, gilgil. Tişt mistikê wisa me nedixist dibir asê Elîkê ha ha bira min qûrê belkî tu xerîb bî, tu nizanî. Erê rast e. Te çend sal e li vî gundî yî? Ay li min ê nizanim ez bêm kuro. Kurkê min hatiye bira gênc e. Gundê me nîne, gundê me li her senê bû li çiya bû. Erê. Û feqîriya me bû hikûmatê got gereke kurik bê nizam çi bike. Derî xelqê de dibir. Em ji xwe re hatin vira gundê mala axê ye. Em hatin vira ji xwe re. Ê ka kurkê min jî êsîr e wele sûçîtiya xelqê dike û îdare dibe. Hema bi zorî îdare dibe ha. Erê. Ew dema xelayê çiqas berdewam kir? Kurojka ji mir bê e nizam guhê min giran e. Ew dema xelayê çiqas berdewam kir? Ê ka ez tisan misê min nagire ha. Salekî dewam kir? E e ho ho ho. Erê wele. Zêdetir bû? Erê wele. Sed sal emrê min e. Erê. Du cara bû xelayî. Erê. Xelaya giran ayrî bû, xelqê nikar hin kij birçîna dimirin, kûstiya dixwarin. Erê. Hinek jî îdare dibû. Erê. Ji xwe re yanî hebû dikirin, dikirî, tune bû ha. Îca xelaya zû a mezin min nediyê. Sê xelayî bûne. Erê. Xelayî nangiranî bû, xelayî ji xwe min nediye bavê me û diya me dîne. Me ne ceyê xeraya mezin e. Wele digot xelqê kûsiya dixwar. Xwedê wekîl be. A vê paşê de wele re dîsa ti êkê ti neviya xerayî bû. Êkê ti neviya xerayî bû. Male bû male bû terî. Dayê tu çend salî zewicî? Evana tiştê çawa li min dipirsin? Gelgiliyê jî bi eybe tu wan tişta dibê ya. Na na tu çend salî bûyî tu zewicî? Eybe qey ev. Ê ka çi salê me? Çend zarok hene? Zarokê min hene şikir ji Xwedê re qetandî ne. Çend heb in? Pênc şeş heb in. Pênc şeş heb. Kurik û qîzka. Bi tevayî pênc şeş heb in. Ne li ba ne li ba jî ba yekî me wele. Êndî êdin her kes divê jina min. Erê. Ne wisa? Rast e. A te heye. E. Tu jî divê jina min. Nizanim wele divê ez bipirsim. Min hewza Xwedê da wî. Emanetê Xwedê bin. Sax bî bi xatirî te li xwe baş binêre. He? Ha ji xwe hebe li xwe miqate be. Li xwe dinêrim de ka hindî kêfa me li dinyayê re nayê. Bira gênc sax bin temamê gênca. Bira ez bi qurbana gênca bim. Ha, tevî ê xwe ve ha. Gênc gune ne. Ne bes e me dinya dî. Bes e. Bes e. La ilahe illallah Heq Muhammed Resulullah. Hemdê Xweda şikir, hemdê Xweda şikir, hemdê Xweda şikir. Ê de baş e, bi xatirî te? Ser çavê min re mijûliyeta xweş in. Mijûl bibe. We tu dinyayê zanî awa be awa be mijûl be ji me re. Ê ka em çi bibêjin? Yanî dinya xweş e wele. Tav jî derketiye em ji xwe re rûniştine. Ji ber ku ji ber ku te ji me zehftir dîtiye em dixwazin tu xeber dî. Însan endî bi qasî te wisa xweşik xeber nade. Bes e te jî diye. Na wele Xwedê emrê te dirêj bike bin heza Xwedê de hazir te. Sax bî. Daha dê bi xatirî te. Ser çavê min re, ser serê min re. Temaşevan nêja me got hewa germ e û derdor jî tev li derva ye. Me jî civatek kom kiriye û em ê niha sohbetek bi we re bikin. Merheba ka pêşî xwe bi me bidin naskirin. Merheba ser çawa em ji Girkê Botan e. Gundê me ne gundê axa ye. Dûr e gundê we ji vir dûr e? Na wela ne dûr e. Li ku ye? Awa li vê pêşiya we ye, alê qîblê. Erê. Ê baş e. Hûn hatine vir çi? Em hatine vir em me biyoka ji şaxê biyoka aniye em ê şembelîka bidine. We şaxê biyoka aniye hûn ê şembelîka jî bibin. Em ê bidine hev. Bidin hev. Tabî. Erê. Şembelîk tiştek çawa ye? Şembelîk tiştekî hişk dikin, dikutin, dixwin ji bo qelb Damarê qelb vedike ji bo damara baş e dibêje. Wisa dibêje min ne ez nizanim. Ez ne doktor im ne hekîm la tu ji min dipirsî. Erê tu dibêjî min wisa bihîstiye. Erê erê na na wisa ne jî. Erê ê baş e. Niha li xwarê li ber av hene. Em ê herin wî alî genim genim dibînî? Erê. A pişta genim e. Dûr e qederek dûr e. La em çi dûriyê me nere em dikarin rehmî derî. Divê ji avê derbas bî. Na na ji avê derbas nabim. Soba beriya te heye? Ez axtiyar me ne de ser Temaşevanên hêja yanî Apo wek rih hîna xwe ciwan dibîne zêde nêz nekin kamerayê. Bi zanebûn wisa dike bi zanebûn ser. Bira bi zanebûn xwe dûr ke. Ji dûr ve me bikişîne ji kerema xwe re. Erê ji dûr ve me bikişîne law. Ez ji nêva me nekişîne. Erê. Tu tînî tixî qemerê tixî devê me fotoğrafê me dikişî çawa dikişî me. Ba, ba, baş e niha temenê we her çiqas bi pêş ve çûbe wek rih ûn ciwan in hûn ji bo vê çi dibêjin ji me re? Walla em ez ne canim ew ciwan in. Na na tu ciwan î. Xwedê cewa jî ne can e. Yanî ez li gund sibê ve digerim çend kesên ku wek te bi dengekî xurt biaxivin, bi dengekî zindî rih tê de heyî biaxivin min nedîtin. Ê heta înê Xwedê Teala misade bike dengê me hev rind e. Gava misade neke me her xwe dirêj dike. Zanî wextê dirêj dike me her çe kurê ne wisa? E rast e. A me her çe mezela. Tirbeka du metre amade dikin. Wala ew der e. Cihê heq ew der e. Rast e. Ê baş e em spas dikin ji te re. Sağ bî. Dayika em pêşî te nas bikin. Navê te bi xêr? Herdem. Dayika Herdem, tu li gund bi çi ve mijûl dibî? Rojên xwe çawa derbas dikî? Walla em çîçika xwe dikin, tûtika xwe dikin, dewara xwe dikin. Erê wana hîn piçûk wek çîçik distînin û mezin dikin. E, e. Dû re difiroşin an li vir xwe dikin? Walla em goştê wan dixwin. Goştê wan dixwin. Erê. Wekî din dewar çend dewarê we hene? Walla çar hev gamêş in û çêlek. Çar gamêş û çêlekek wan diberdin derva merayê an li vir a? Berî dewara. Bi heya ku diçin? Heta çolê diçin, êvarê tên malê. Cî pir hene, ciyê pir lê bigerin kêm in. Erê. Na wele cî tune ye. Ê baş e. Şîrê wan hûn wek çi bi kar tînin? Em şîrê wan dixwin. Nakin, nakin mast, nakin penîr. Belê em dikin mast û penîr. Xwe şîr kî dixwe? Wele em dikin mast û penîr û zarokê me em ji wan re dişînin Diyarbekir. Zarok li Amedê ne. E çi dikin? Wele mekteb dixwînin. Erê bi ser gund ve tên, ji gund hez dikin? Ê wele cara tên, cara nayên. Hûn ji gund qayîl in? Ê wele em qayîl in, ka em çi bikin? Em herin şeherê, çokê me bêşê, me bikevin. Erê. Têkiliya têkiliya we û cîrana çawa ye? Wele pir baş. Erê. Hûn bi ser hev de diçin? Belê wele heta ba Xwedê em ji wan razî ne. Erê di civata de hûn ser çi diaxivin? Ka min ser çi biaxivim? Em ser zariyê xwe diaxivin. Erê. E wele. Hûn diçin tenûrê jî? Wele em nan lê dixin. Erê çend roja carekî diçin? Wele em ne deh roja rokî em lê dixin, em sê teşta lê dixin. Erê. Yanî têra deh roja carekî de çêdikin? Heftekî deh ro ews. Nan dixin sarincê ji bo xira nebe an. Derî dondircî. Erê. Erê sarincê de deh roja disekine, dûre deh roj şûnde carek din hûn diçin tenûrê. Careka din hevîr dikin dîsa lê didin. Erê baş e dayê û tiştekî dî hûn ji me re bibêjin heye? Na wele tiştek tune we spas dikim. Baş e em jî spas dikin bi xatirî we. Oxira xêrê ser çavê. Belê temaşevanên hêja niha ji gund çendek metre me xwe berda xwarê û em hatin ber çemê Mala Badê. Li kêleka min du kes hene. Ku em ji we re bibêjin me wan li vir dît hûn ê bawer nekin. Em ê jî bawer nekin. Me wan jî bi xwe re anî û me xwest em sohbeta xwe li vira li ber avê bikin û di derbarê avê de hinekî hin tîşta hîn bibin. Niha pêşiya me berê xwe bidine vira. Ka navê xwe ji temaşevanê me re bibêje. Navê me Ehmed. Erê. Kekê Ehmed. Pêşî ji me re behsa avê bike. Ev av ji ku tê û çi tê de heye? Ev av ji çiyayê wî alî tê û digihîje baraja Malabadê û ji wir da jî tê heta nêzikê Batmanê, ji wir da jî heta xwarê, ez dibêm qey heta nêzî Sûriyê jî diçe. Erê. Çimkî ew ke yanî. Li xwarê tevlî Dîcleyê dibe. Tevî ew ke dikeve ser Dîcleyê û ji wir da jî tevî diçe heta derva. Erê di avê de çi heye? Walla di avê de her tişt heye. Ma tu bê masî heye û kevir hene û Kêzik û kêf je'r û me'r û mişk û mişk na yalnız hene. Tu hinekî zêde pê ve çûyî. Hinek hinek min zêde got. Erê. Yalnız heye di avê de mesî pir in em ji xwe re havîna carna em tênê. Havîn û zivistana ferq nake wele. Soba beriya te çawa ye? Wele ji sebîtiyê ve ez hîn bûme baş e yanî guvena min heye ez ê xwe dikarim Yanî ez heta di deniza de jî û di wan guliyê de jî min soberî kiriye. Erê. Ê baş e. Tu dibêjî min tecrûbe li vir a stand, bi wê baweriyê ez çûme behra Wanê jî. Wela bi sebîtî ve em dihatin van dera bi ê xwe û mezin re, birayê me û mezin re û hevalê me û mezin re. Em hatin van dera em bi wan re hîn bûn heta ku em jî we hatin yaşê wan û em mezin bûn. Îca vêga em jî weka wan in, îca ê ji me biçûktir em hînî wan dikin. Erê. Li vira ciyê herî kûr çend metre ye? Wela hinek cî hene çar e, hinek cî heye Pênc jî heye. Yanî ji pênc û ji şeş zêdetir cî tune wisa. Çunkî av nasekine, diçe, cîkî top nabe. Ji ber wî ciyê kûr pir zêde tune in ama ji ber ku av diçe jî pir ewk e, pir tehlikelî ye. Baş e niha em ê berê xwe bidine vî alî, ji vir berdewam bikin ka tu jî navê xwe bibêje ji me re. Navê min Berxwedan e. Ez Şemraxî me. Şemrexî me? Şemrex, gundê me Şemrexê bû. Bi eslê xwe em hatine ji Şemrexê em hatine Sehbe. Yanî tu hîna wî nasnameya xwe Şemrexiyê te wenda nekiriye? Na, me henda nekiriye. Eslê me dibêne Şêxdodê, carna heye ji me re dibêne Mala Dîna jî. Yanî em wisa jî ew gundê nas Çi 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 dînîtî heye dûr de hinek? Wala jîr in ji ber wî dibêne Mala Dîna. Ji jîrîtiyê ji me re wisa dibêjin. Ê baş e. Niha li vê li vê avê ji bo ku em masiya bigirin hewceye ku em çi bizanibin? Hewceye ku gerekî sebir hebe. Pêşî sebir lazim e. Ew bi me re tune ye. Ew ew yek. Ew gere wîna bikin. Torê te gere hebin. Gere zanebûna te hebe. Gere zanebûn hebe. Masî girtin rehet e. Pir rehet e. Yanî îş tor e. Tor bi kîjan torê em kîjan masiya dikarin bigirin? Ew tor numerê wê hene ji 16 dest pê dike hetanî 50. Yê 50 masiyê çend kîlo tên girtin? Masiyê 4 kîlo ji tê pê girt. 4 kîlo herî zêde 4 kîlo. 4 kîlo. 4 kîlo ewqas ne mezin ez bawerim. Ka tor wisa ye. Ma tu dikarî torê bi 16 me ê 4 kîlo jî girtiye di vî çemî de. Ê 3 kîlo me girtiye. Ê 2 kîlo me girtiye. Di kîjan demsala de masî zêdetir hene? Di gulanê de. Yanî mehek di meh şûn de. E, masî hingê bizir davêje. Yanî digere masî zaf digere. Masî pir e. Heta tu bê masî heye. Yan torek em lê dixin torbekî, torbek û nîv masî em digirin. Di wê demsalê de. Baş e. Zivistana kes dikeve avê? Em carna dikevin nêkê, carna nakevin. Em ji bo masiya dikevin nêkê. Yanî wisa em bêjin avjenî, em avjenî nakin. Kes ji bo kêfê nakeve? Na, na. Ji ku zanim te got mala dînan in yan geliyekî min got. Hewqa jî na. Baş e wisa. Ê baş e. Li gund hûn çi dikin? Em li gund erd datînin. Erdê me heye. Heywan xwedî dikin. Baxçe ne, başa hîç tiştek tune ye. Li gunda zêde ciwan tune in, sedema ku hûn li gund mane çi ye? Ciwan tev li şehr in, derketine ê xwendinê, ê xebatê. Ê me, ê ez jî dixebitîm, ez hatime gund, ez ê herim van roja de jiyana me. Erê, ê baş e, em jî spas dikin. Niha em ê dîsa li te bizîvirin. Wî got ez ji mala dîna me, hûn ji kîjan malê ne? Wela ê me em ji alî dê ve em divên ji mala mela ne. Erê, yê we jî malatî heye bi we re. Di navbera du kesên pir talûke de me. Na diye yan ji xwe bi wî awayî xweş e. Meriv çiqa farqlî be. Çiqas reng hebe ewqas xweştir e. Hewqa dinya xweş dibe, hewqa însan xweş dibin. Erê, li gund tu bi çi ve mijûl î? Wellahê min ez bi ti tişkî ve ne mijûl im. Ê min jî min mekteb xwend û min dî ji xêr jê tune min nîvî de dev jê berda. Zîraet bû min dixwend. Te zîraet xwendiye li gund li ser wê li wan tiştên ku tu hîn bûyî dikarî gelek tişt. Min neqedand. Wa. Welleh min neqedand, dev jê berda. Min dî xêr jê tune ez vê ro biqedînim jî heta yek li pişta min tune ve ez nabim ne memûr ne xweyê îşî ye jî xweyê îşê xwe. Yanî min ji ana ve fehm kir ji ber wî min dev jê berda û welleh hinek siqintiyê ma ji malê jî hebûn û hinek siqintiyê min jî hebûn. Wela Xwedê wisa çêkir. Ê baş e, ger pirsgirêk hebin li gor şert û mercê xwe divê meriv alternatîfên nû biafirîne. Ê wela ka em jî lê digerin ew jî maye bi Xwedê ka em jî sebir dikin em ê birên înşallah Xwedê derîkî li me veke. Ê baş e. Baş e em jî spas dikin ji we re. Belê temaşevanên hêja. Niha bi her du hevalên li kêleka min re me sohbeta xwe bi dawî kir. Em di encamê de dikarin bibêjin ku Me Çemê Bala Badê hinekî nas kir. Di kîjan demsalê de kîjan masî tên girtin, çiqas masî tên girtin, em hinekî bûne xwedî agahî. Belê, em vê bernameya xwe jî li vir îro diqedînin. Em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Sebê yê girêdayî Farqînê bûn. Gundê Sebê ji navenda bajarê Farqînê bi qasî nîv saetî dûr e û li heremeke deştê ye. Şêniyên gund zêdetir Di xebitandina erdên çandiniyê de dixebitin, jiyana xwe berdewam dikin. Her wiha sewalên ku tenê dikaribin debara xwe ya malbatî bikin xwedî dikin û bi vî rengî jiyana xwe didin meşandin. Me bi hev re li fikr û ramanên wan guhdarî kir, me li jiyana wan temaşe kir. Em ê li vê dê bernameya xwe biqedînin, heya bernameyek din bimînin di xweşiyê de. Dem baş.